Heyama çend salan e li sinûrê qeza Amêdiyê azadiya takekesî li hewlatiyan hatiye sinûrdarkirin ji aliye parta desthelat. Her car bi behaneka bê binemal çalakvan û kaderên layenên siyasî dihêne desteserkirin. Li roja şembî 12 evê mehê li demjimêr 10 spêdê kaderê Komîta Rêxistina Şêla Dizêyeketî Niştîmanî Kurdistan li Pisrayê Komela Xîndkaran qeza Amêdiyê bîr hat. Mehdî Hecî ji aliyê hêzeka emnî hatiye revandin û bi cihekê nediyar biriye. Û li dû revandina bîrhat Mehdî Hecî babê wî û dayika wî egerê revandina kurê xwe bi vî şêweyê dane diyarkirin. Kurê me hatiye desteserkirin, postê tîne xwe, postê feqîr û jor ser wezê xelkî feqîr û jorê axivtî. Navê te çi şexs o, navê te çi hizb o, navê te çi hizb o. Ya duyê yekê xiyanet xwe yê xiyanet der kirî, bêbextiyalîkî yê xistiye vê taliyê. Ya duyê eva pênc eşîret eva ne wekî gundeke me tu şêlo dizê. Bilo ê bîşt ev tuxme ev xeletiye kêm û kostê ya kurê Mehdî de hey min ev kur nevêtin. Ya me bilo aleme bilin pisyorekî vê alemê dikin. Çi xeletî çi kêm û çi kurê min kî bîtin min ev kur nevêtin. Dede xwezî me ew e kurê min bête azad kirin. Xela şexsî gel kurê min hebû. Kurê min ne çinekî ye. Çi tuxme kurê min nîne. Bê tu biçît postê tîne xwarê. Postê feqîr û jor ser çi şexsan axifte. Ne wî çi ser xwe şexsan ne qesa wî şexsan. Bê tu biçît xela şexsî gel kurê min hey. Xwedê kurê min teblîq doyê gote sibay bê eşortê me şorop te hey. Kurê min jê ji xwe pişt rast bû berî bû. Min gote dayikê ne çep tinê gote ne min gote birayê xwe be gote ez tinê diçim. Kurê min çewê Xwedê kîle kurê min çû çawa çû dewrûberê tu digêtî. Ê kelamçe kirî bê îfade bê tehqîq bê heme tişt. Ema rastî gêtî yekê seyê de îna bedeyê me jî samala me de jî gêt bû rastî. Samala me de gî be çi şêweyê kirên ne rastî. Tiştekî kirên ne. Bi şêweyekî canê tevî xwe teftîş kî wî çû. Endamê Malbendê Çarê Rêxistina Duhokê Yeketî Niştîmanî Kurdistan diyar kir ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan li hember desteserkirina kaderên xwe bêdeng nabît û dê helwîstê xwe hevît. Kurek çalak e, kurekî zîrek e, meselen derçûyê zankoyê ye. Şiyanê hey, şêtin derbirînê iş azadiya xwe ya kesayetî û parastina mafê xelkê xwe bikedin. Li ser van mesaîlê dosta ihtimala dê hindek binemayê ne yanî çi esas bineyî dê bo dane meselen têkela filan şolê kir an têkela filan şolê kir. Esasen Bîrhat hemî karekî xerab yê dîr e. Tenanet kak Bîrhat hevalekî çalak e û mirovekî roşenbîr bûye. Qiyada me, serkirdayetiya me hemî li ser xet e ku ageh ji ket bi ket heye. Hêvî dikem hemî endamê me jî vê baş bizanîtin ku serkirdayetiyê ket ket e ageh ji hemî endamê xwe heye. Endamê xwarê heta ku digihîte silal. Ne bi tenê endam komîtê bîtin. Û dê berevaniyeka sersext jî ji her hevalekî xwe keyn înşeallah. Bes çi ye îhtîmal e em wan teşenêt mezin nekeyn ku wez'ê navxweyî têk biçîtin. Li sinûrê nahiya Şêladizê bi tenê li heyama çend salên borî de pitir ji sih çalakvanan hatîne desteserkirin û biryara desteserkirina bi hin çalakvanên dî jî hatîne derkirin, belam li sinûrê desthilata Badînan derçûne û tana hejmareka kadirên Yeketî Niştîmanî Kurdistan jî li sinûrê qeza Amêdiyê hatîne desteserkirin. Îsam Abdurehman, Badînan, nahiya Şêladizê.